Temaşevanên hêja dem baş. Em li kampa Dare Şekranê ne. Li vê kampê hejmareke gelekî mezin ji Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê dimînin. Me hez kir îro em ji vê kampê programeke taybet li ser koçberiya ciwanên Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin. Berî ku ez werim programê em hinekî li kampê geriyan. Bi rastî Hejmara ciwanan vê kampê de gelekî kêm bûye. Min pirs kir ji xelkê. Dibêjin ciwan koçber dibin. Edî ciwan naxwazin, gênc naxwazin vê derê bimînin. Dixwazin biçin Ewropa. Hûn dizanin di van demên dawê de hewesa çûna Ewropa jî dest pê kiriye. Bi hezaran Kurdên me li ser sînorê di navbera Belarûsya û Polanda de asê mane. Heta niha ne Ewropa, ne civaka navdewletî, ne Polanda, ne Belarûsya kesekî çareyek ji wan re nedîtiye. Îcar ev dîbêt li ser sedemên koçberiya ciwanan e. Koçber çima ciwan çima koçber dibin? Sebeb çi ye koçber dibin? Çi dibe sebeb, çi dihêle ew koçber bibin? Min li vê derê guhdarî kir, min pirs kir, gelek sebeb hene ku rê li pêşiya koçberiya ciwanan vedike. Mîvanên min hene, xelkê kampê hene, hûn dibînin kêm kêm ciwan mane ji ber ku çûne yanî naxwazin vê derê bimînin. Çima diçin, sebeb çi ye, çawa mirov dikare rê li ber bigire ku koçber nebin. Em ê di vê dîbêta taybet de ku bi awayekî zindî ji kampa Dara Şikranê ji we re tê pêşkêşkirin bînin ser ekranê. Mîvanê me nene bêguman, mîvanê xwe we bidim nasandin. Newaf Reşîd Serokê Nûnertiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS, Kek Newaf xêr hatî. Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Yekîtiya Ciwan û Xwendekarên Kurdistana Sûrî li Herêma Kurdistanê xêr hatî. Û Mehmûd Eyûb Nûnerê Komîteya Mafên Mirovan li Sûriyê MAF li vir mîvan in. Hemû bi xêr hatin. Hûn jî bi xêr hatin. Hûn jî bi xêr hatin temaşevanên hêja. Dixwazim ji Kek Newaf dest pê bikim. Kek Newaf, li gor nerîna we, min li gora xwe fêm kiriye sebeb çi ne? Çima ciwan koçber dibin? Dixwazim ji we bibîsim, nûnerê ENKS'ê li Başûrê Kurdistanê, ciwan çima koçber dibin? Sebeb çi ye? Spas, silav û rêz ji bo te û ji bo hemû temaşevanan, bo karmendê Rûdaw û ji bo vê derfetê. Ji xwe gelek sedem ji derbiderbûnê heye. Heye Heye ji bo huriya şexsî ye, heye ji bo firasê kar e, heye ji bo gelek meseleyê siyasî û daxt û fişarê ye. Xelkê me ji rojava derbider bûn, piraniya wan xort derbider bûn. Sedema wê jî hinek siyasetê çewtê ku dijî Dijî xelkê me bi kar hatin paş desthilata PYD berî wê jî gelek temyîz hebû, gelek tefrîqe hebû bes xelkê me karîbûn bêhtirî wan derkevin ji dervî devera me ji ber devera me devera xêr û xêrata bû. Rejîma Sûrî Rejîma Sûrî ew xêr û xêratana hemû dibirin ji xwe re dibirin Şam û Heleb û Latiqiyê û xelkê me bê fabrîqe bûn, bê pêdiviyê jiyanê bûn, bê tiştek hebûn, ti alav tune bûn ji bo pê jiyana xwe derbas bikin. Ez xelkê ev ji ber vê yekê jî rehma Xwedê lê bê Şêx Meşûq digot devera Kurdistana Sûriya weke çêleke doşer e. Guhanê wê li ba rejîmê ye û serê wê li ba miletê me ye. Şikîsî miletê me dixwe û li wir didê. Ev ya paş desthilata peye de hat mixabin bi eynî şêweyê, bi eynî siyasetê, bi eynî xirabiyê û hinek bêhtir jî. Lê kak kak Newaf yanî meselen tu PYD'ê tewamar dikî yanî weke ku PYD sebebe ciwan koçberî derve dibin. Lê ez behsa ciwanên vir jî dikim yani. Ne tenê tamam ne tenê ciwan ji Rojavayê Kurdistanê okey ye dibe ji ber meseleyên siyasî. Xwe divê divê em ewil ji pêşî de herin bên ji bo çi çêbû ji bo çi ev xelk hate vê de heya em dawiya wê jî bibêjin çima xelk ji vir diçê. Ez ê vê jî bibêjim. Xelkê me tu derfet nema ê ku karîbû derkeve herê Ewropa derket Ewropa leşkeriya neçar meselê xwendinê gelek mesail henin ewaya belkî mijareke wê ya dî hebê. Xelkê me hate vê dê demeke baş li vir pêdiviya jiyanê peyda dibûn. Xelkê karîbû xwe xwedî bike. Hinekî firesê kar hebûn. Demeke baş. Paş DAIŞ hate vê deverê. DAIŞ hat vê deverê dorpêçkirin çêbû di vê devera hanê de. Ê go ev ixtiyar rêza min ji hemû re ev birana nikarin kara bikin. Kurê wan kar dikirin, ê di kar dikirin ewana hemû man bê kar. Be firesê kar ne ji bes ji xelkê vê derê jî xelkê Kurdistanê jî gelek jê derdikevin. Firesê kar neman. Kar sebebeke sereke ye tu dibêjî? Ême ez dibêjim al vê dê wek min destpêkê ji xwe got gelek sebeb henin. Ok yek ji wan sebeban kar e. Yek ji wanê sereke kar e. Heger kar heba belkî dîsanê wek miştere got mesele Hurriya şexsî ye, mesela tiştên meraqê hineka hebin, bes wê ne bi vê rêjeya hanê xelkê derketene. Xelk nema karê. Hala yek. A duwem çişt, ev penaberê li vê derê, penaberî jî wek penaberiyê, wek heqê mafê penaberiyê nestandin. Yanî cîwazîk danûstandinê di heqê wan de derbarî wan de bû. Yanî UN heta UN heta îro roj îtîrafê bi wan nake wek penaber. Nizanê wek Baş. yekî got kelekekî debê û ew kelekaya di avekî debê nizanê wê berê wê kelekê li ku derê ye. Xelkê me gihana astekî nema zanin wê çawa bikin mecbûr dibin xelk xwe li ava xwe li mirinê ê ku derdikeve îro xwe li mirinê rast dike. Ne bi rehetî ye. Yanî diçe xwe li av û behr û agira û deviya rast dike. Wa vana jî wek te destpêka gotina xwe de got gelek jê li mirinê rast tê. Evaya jî neçarî ye. Ême ji xwe evaya serê wêna gerek dewlet bi rastî bi mafê xwe rabin. Mewzûê vî xelkê me ne ji ber xwe de ye, ne ji keyfa ye, ne ji eşqare ye. Ê bêhtirîn maye li vir bimsekinê wê bimrê, derkevê wê bimrê. Baş e. Derketin hewldanek e. Baş e. Kak Ehmed tu çi dibêjî? Mesela nûnerê ciwanan î, nûnerê xwendekaran î li vê derê li Başûrê Kurdistanê û ji vê derê gelek ciwan çûne. Û dibîsim yanî dizanim gelek ciwan hene jî plan kirine wê biçin. Li gor fikra te sebeb çi ye? Sebebê çûnê rastî çend esbabin hene. Niha kê hikmê çend salek li Herêma Kurdistanê ne. Em dibînin sebebê reîsî rastî ew derfeta yek jê wekû mamoste gotî derfeta kar e. Ya dî ya serekî rastî derfeta xwendinê ye. Li vê dekê destpêka penaberê me hatine Kurdistanê derfeteke baş war hebû hikûmeta Herêma Kurdistanê istiqbala we kir bi dilekî fere ew ew li wa hate xwedî û derfetê xwendinê wan kirin. Bes Ji gelek esbabê dî hatin hiştin hêdî hêdî hikûmeta Kurdistanê bi taybetî ev her sala talî gelek astê mesela xwendinê piçikî teng bûne. Ji ber ji ber çi ji ber munezematên nûdewletî nema wek berê bi erkê xwe re bû rastî. Ji ber wêna derfeta xwendinê gelek kêm bû. Ji xerî wêna ke jî meseleyê mesela medresa medrese li vê derkê Yani derfeta ku dibêjin gelek bi senjwara ve kirî bû. Di vê derekê munezematên nûdewletî bi taybetî mesela UNHCR, UNESCO, UNICEF bi erkê xwe nerabû ku xwe li va xwendevana bê bibê xwedî rastî. Fel vê dekê gelek hene mesela zarok nema karin ku pêwîst herin. Taybetî evê ku ji şer re mesela ji ber şer hatin wekû ê penaberên mesela ji Efrînê hatin, ji Serêkaniyê hatin, ji Girê Spî hatin. Hatin çûm semsekî wa tiştekî wa nema li vê dekê ku karibin li vir xwendin bikin. Hikûmeta Kurdistanê ji wekû her dewletekê dawa bi semsekatê reîsî dike ku ser esasê nas bike ka aya fi'len xwendevana çi heye. Fe divê divê nakokiyê de rastî medaris rastî sekinî. Ji xerî wê nakê jî mielimînê mamosteyê ê va medresa jî gelek ji wana kê meselen li vê derekê UN rastî taybetî bêjin UNESCO wa meaşatê wa da. Ev teqrîben pişt bi vê nîzamê wana kê piştî pênc sala kan riayet bikin. Riayet bikin. Piştî wê nakê nema kan riayet bikin. Li vê derekê barekî qurs bû giran bû ser hikûmeta Kurdistanê. Me wekû yekîtiya me rastî me gelek dêvçûn li dû vê nakê kirin û karibin ev pirsgirêka wana kê bê helkirin. Heta radekê sala çûyî meaşên hinek ji wana kê serf kirin. Bes îsal heta niha plana wana kê nexuyaye ka aya wê meaşatê wan ji serf bikin ka wê çi ji wedeyê wana kê çi be. Ev yek bi nisbê ji medarsê misilmîn ê îbtîdayî û îdadî. Heta merahlê zanko jî merahlê zanko jî li vê derkê ê ku li vir dixwînin misal derfeta heye bes ê ji Sûrî tên berê ji Sûrî dihatine vê derkê karîbûn li vir mubaşereten Zanîngeh Herêma Kurdistanê bixwe. Niha kê nema wek berê ye. Niha kê meseleyê tedîl şehadê gelek asteng gelek jêr çêbûne. Bi rastî me mutabakê baş kiriye me wekî bêjin me lijnek jê çêkir. Ji cema çûne genç. Derfetek Xwendekar çûne kek Ehmed xwendekar. Gelek rêjeke Xwendekar jî çûne. Xwendekar jî çûne. Ê baş e mesela te behs dikî xwendekar ama fersenda xwendinê ji wan re çî bûye. Dîsa jî xwendin nîvî berdane çûne Ewropa. Êgo derfeta xwendinê hebû li vê derê xwendina xwe berdewam kir û derfeta kar ji wan re peyda bû. Bes êgo hatin derfeta xwendinê ji wan kêr nebûn. Mustemsekatê wan kê peyda nebûn. Sen şerê Daiş de, di di şerê Serêkaniyê de, şerê Amazon ê Efrînê de mustemsekat tiştekî wan nebûn. Nikaribûn vê dekê karibûn xwendina xwe berdewam kirin. Mecbûr bûn, neçar bûn herin Ewropa. Ewropa jî aliyetek wê piçikî muxtelif e yanî ku karib aliya xwe xwendinê. Kek Mehmûd sebebên din hene ji bo koçberkirina ciwanan ji bo Ewropa? Spas kekê Dilbixwîn. Serçavê. Yani ême wek Komîta Mafê Mirova Maf ême em dibînin zahîrek alemî ya penaberiyê çêbûye. Divê em li gor mîsaqa Umem Mittehîde ya hiqûqil însan em bêje çima ev penaberî çêbûye. Penaberî çêbûye li Sûrî destpêkê Rojava Ji lawaziya wed'ê siyasî û iqtîsadî û îctîmaî ewlehî. Ev sebebek bû berê hicra me ya daxilî hebû kesê me ê Cizîrê û ê xeyrî Cizîrê û bajarê wê hingî penaber bûbûn ji bo kar li derdorê Heleb û Şama û heta navin li me kirin ê penaberê me got ev qereç in. Hineka kesina got ev qereç in. Hingî ew penaberî ke daxilî bû bes ev lawaziya got çêbû destpêka Berê fesadeke mezin li Sûrî hebû û destpêka şoreşa Sûrî mesaelin çêbûn wa kesê daxwaza huriyetê û azadiyê kirin û temîna va yanî va vê fesada ha got karibê alemê meşakilê wayê hel bikê derket pê heta şeş meha jî yanî wek şoreş şoreşa Sûrî aştiyane bû karîbûn Karîbûn xira bikin û silah ketê de û û ew ew kesê tendra û fesailê ê ê tendrawê îslamî hatin mecbûr bin kuştin çêbû ser hewiyê. Ev ev penaberî ev sebebê esasî bû lawaziya wed'ê siyasî ê iqtisadî ê îctîmaî ewlehî bû. Ev sebebê bengehî bûn. Wextê hatine vê ew kesê me ê muhacir berê me got derdorê bajarê mezin Ew yekser Şamê hatine Kurdistanê. Ew sed ew jî bi sedhezara bûn berê. Yani êdî jî li Qamişlo kesê me tev zanin li Hesekê û li Kobanê û li dera wextê ev meselê ha çêbûn yani me dît çawa nûşek dihatine me li Qamişlo li hara diweziandin. Me zanîbû ji qubley başûrî Qamişlo tên. Kesin destê wa tê de hebû kekê Dilbixwîn got navê wê ne hicrek tewî bû tehcîr çêbû. Tehcîreke mumenhec bû. Ez karim bêjim ji Rojava ji hemî Sûrî Kê tehcîr dikin? Tehcîr kirin Yani sebebê hikûmetê? Hikûmetê jî û û û îdara zatî ji destê de hebû ji bo eskeriya neçar yanî. Yanî meselin hebûn û ew kesê tendiraw û dirêj kir yanî wextê hat Kobanê wextê Efrînê dakirker bû û hat serê serê kehniyê û ev hemû esbabê tehcîrê bûn. Hatina vir em sebebê tehcîra li başûrê Kurdistanê çima alem çê Ewropa ev ciwanê ha. Ev jî halek çêbû ême li vê dê ez spasiya hikûmeta Kurdistanê dikim bi erkekî xwe rabû. Bes heta îro em ne penaber in, em daxwaziya penaberiyê dikin. Ev hikûmeta Iraqê bi erkê xwe nerabû, em gelek tişta îstihqaqatê me em hatin hermandin wek Wek daxwaziya penaberî em gereka em penaber bana. Yani ev ji 2011 ve û deha ve hinek jê ji 2004 del vê denekeke dil bixwîn. Heta niha kesî Heta ne statuyeke wan e penaberiyê tune. Daxwaziya penaberî ev problemeke cidî ye. Ev ev mişkileke esasî bû jî wextê kesê wa ev ev ehlê çûne berî wa çûne. Diçin di xîlalê sê çar meha de îqamekê distênin û nûçe heye, temîna sihî heye, damana îctîmaî heye. Yani mesela yani ême şek nîne hikûmeta îqlîm û comerdîke û mêranîke mezin kiriye karîbû ser ser hesabê gepa miletê xwe ev alîkarî dikirin yani. Ev texsîrî ketê de heta kesê me munazamatê me nikarîbûn herin bibûn nûner ew mu'temerê navdewletî çêbûn ji bo penaberê Sûrî kes neçû illa vê dawiyê wextê ew mamosta Fuad Hisên bû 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 wezîrê xariciyê kesin hazir bûn. Yani hikûmeta Iraqî ev sebebekî esasî bû heta niha em em daxwaziya penaberiyê dikin. Mesela ciwana wek biradera got her du mamosta jî got yani. Yani ev lawaziyan ha çê ba ma wextê ku em vê meselên ha dibînin ev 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 mana ev ev kitabxanin ev medrese halo ev musîbek mezin e yanî. Ya ev musîbek mezin e. Kak kak Mehmûd niha binê baş bû we we baş anî ziman. Li vê derê ji bo ku kîjan saman kîjan kamîrê bix cîmî ev ciwan kêm bûne vê kampê de zarok zêde bûne. Yani hejmara zarokan vê kampê de bi rastî gelekî zêde ye. Ev saeteke du saetin em ji wan re dibêjin hinekî bêdeng bin bêdeng bin lê zarok in. Hinekî bêdeng bin gudarî bikin hûn sibê mezin dibin weke van mamosteyan Hinek ji we doktor derdikevin, hinek ji we mamoste derdikevin, hinek ji we muhendis, muhamî, avukat derdikevin. Hinekî bêdeng bin, gudarî bikin. Em ji bo we van programan çêdikin bi rastî. Min bi qasî ku fêm kir, sebebên kar in, sebebê emnî ne û pêşeroj tine. Yanî ciwan nizanin sibê çi li pêşiya wan. Ev hemû problem in, mişkile ne. Kî dixwaze xortekî li vir bû, xortekî li vir bû, ez ê bi xwe bigerîm vê kamerê. Xortekî li vir bû, dema ez derbasî nava kampê bûm, navê wî Elî ye, bekalorya dixwîne, Elî bekalorya dixwîne, xortekî şîk e, jêhatî ye, ji min re behs dike ji ber ku xwendin tune, eger rê jî re vebe wê here Ewropa. Elî bêje. Sebeb çi ye ev xortên weke te diçine Ewropa? Vekiriye. Tamam. Deng tê? Ba biaxife Elî biaxife. Dest pê kem bi xêr hatina we dikin. Ji ku derê? Ez ji Dêrikê me. Serçavên bêje Elî. Bi rastî ev e maweyê du salan e medrese ji yekcarî nemaye. Sala 2020 a sebeba korona bî. Îsal 2021 ê sebeba meaşê nedana mamostaya ye. Mamosta bê meaş nikarin werin medresê bikin. Tulab jî bê xwendin mane. Em 400 tulab medresa sanewiyê bê xwendinin. Her bi yekcarî me xwendin nekiriye. Sefê danzdanî bekaloriyayê? Bekaloriya. Ev e meha dozda hê me yek ders nebiriye. Bi rastî destpêka meha dozda me em dibelişîn muzakereyê werzê yekem. Aha. Ve meha doza me hî tiştek nebiriye. Mamostayê me bê meaş bicem nikarin. Zarokî vê avene. Ailek li pişt wa ye. Nikarin bê meaş werin xwe deyndar bikin yan jî xwe ji xwe kêm bikin, xwe rezîl bikin nikarin. Ew jî nikarin wan dersa bidin. Niha 3000 tulab li vê mektebê de ne, vê me kampê de bê xwendin mane. 3000 3000 tulab. Di vê medresê vê kampê de vê xwendin mane. Bi rastî sebeba sebeba sebebeke ev Elî sebebeke ku xort koçber dibin. Sebeba xwendinê koçber dibin. Ez gelek anas dikim ji bo xatirin. Rêz te ve tê biçê. Wala ez ê herim. Tê biçê? Belê. Ji ber xwendinê? Ji ber xwendinê û ji bo hemî tişt yanî misteqbel çû winda bû. Me Sûrî baz da ji bo em misteqbelekî xwe bibînin. Vê jî em bê misteqbel bînin. Li vir pêşeroja xwe nabînî. Misteqbelê xwe nabînî li vir. Tiştekî nabînim pîşe çavê xwe. Baş eger ev îmkanê ku tu dibêjî meselen xort diçine Ewropa. Eger ew derfetên ku ji bo xortan ji te re li vê derê peyda bibe. Ew îmkan. Ew dengê min nayê ka sêvan dengê min naçe. Ev îmkanê ku li Ewropa ji bo xortan peyda dibe. Eger bo te jî peyda bibe tê dîsa biçê. Ez naçim ez li vir bim çima ez biçim nav welatê xwe de û nav. Çi ji te re lazim e Elî ka ji min re ji ber xortekî ez dixwazim van pirsan ji te bikim. Çi ji te re lazim e li vê derê weke gêncekî weke xortekî. Bi rastî medrese ji me re lazim e em xwendina xwe bikin em bibin tiştek bibin diktorek ya muhendizek muhamîk tiştek em bikarin siba ku misteqbelekî em xwe xwe kin xwe û aîle xwe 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 kin wextê em îro bê misteqbel bin bê xwendin bin Em ê çawa xwe kin? Yani bi rêya sûkên emala em nika xwe kin. Rojê 2025 nika xwe kin. Xortên din weke te hene ku weke te bifikirin li vir? Gelek hevalê min ez wan nas dikim niha li Almanya ne. Li Almanya dijîn. Gelek ez nas dikim ji vê medresa me çûne Almanya. Baş Elî gelek spas bê Me got dawakariya me ji ji hikûmeta Herêma Kurdistanê he ji berêz wezîrên Alan Heme bête ser xet bo me çareserekî bikê ji bo va mamosta ji bo medrese yanî tirsa me neşme yanî me dikarî bijî me xwendin em zan bixwînin binivîsin bas îro ev tulabê sefê yeka û du û sêya. Ew bê xwendin mane. Ew esas in. Gelekî spas Elî, bravo ji te re, destê te sax be. Ez dixwazim hinek xort xort me li vê derê hebin biaxivin. Kesên ku niyeta wan heye, kesekî ku ji mala wan xortek çûbe Ewropa, çûye. Kesek heye li vir? Ji aîla wan, ji mala wan kesek çûye. Birê birê te çûye gihîştî? Çima çû? Deng tune, deng, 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 deng. Kerem ke. Xwedê birayê dilxwîniyê ku çûyî jî bijim belkî ne ji mewduê kar tenê çû. Çima çû? Çku insanê ku îro bidê vê reya ha ke me du defter jê divin heta bigihê wê derê. Çi qas pere we da? Defterek û 80 werqe da. Yani 18000 18000 ne? 18000 dolar daya. Yani insanekî herê ne ji bo ne ji bo meîşetê çê. Şixul vê de şixulî jî. Bes giha em hatine vê derê weke yekem car. Em hatine yekem yekem car hatine vê derê weke Sûrî gelek baz dan meîşî ştê. Bes gihana merhelekê mewduê me mewduê meîşetê bihtir e. Mewduê te'lîmî ye, mewduê temînê, mewduê tiştekî dî ye. Ne sebeb ne kar bû? Sebeb ne kar bû. Însanekî du deftera bidê bigihê Ewropa ne maqûl e ku nikare bi va du deftera xwe vê dê xwe yî bike. Me tişteke temînî nîne. Yani mezinê keçikê wî û kurkî gihana sefê şeşê heftê hê tiştek nîne hê qebûl nebûne mekteb vê derê qebûl nîne sefê hê tekmîl bike. Yani gelek tişt hene yani roj bi roj kampa paş divegerê. Roj roj Xelkek li vir li vir heye ku plan kiriye biçe. Xwedê Seyda ne ku Min genc bi rastî kêm li vir dîtin. Birayê min ez nikarim bêjim te xelkek heye. Ez karim bêjim heta îro textorê me, mamostayê me, doktorê me yê însanî herî dewlemend li vê derê îro ku derfetek sedî yek hebê bas dê herê. Aha. Ne ne mewduek xort tê çi tê çi bala xwe dê xorta. Yani müstakbel müstakbel tune li vir ji bo genc ji bo gencên me yên Rojavayê Kurdistanê. Madem ev deh sal em vê dê hêm heqê penaberbûnê me wernegirtiye em ê çi çi pêşiya xwe bînin. Ev deh sala vê ebsat huqê me heqê telîmê ya heqê penaberbûnê hê hê kesî we'd nedaye me. Hê kesî we'd nedaye vê tiştê. Erê ev ev zarok ev zarokên ku hûn dibînin ev zarok naçin mektebê ha ji ber ku mekteb yani mamoste dewam nakin sebeb mamoste jî mamoste jî mamoste jî insanek mamoste ev 5 sala dewam dike belkî heft heşt maaş wernegirtiye. Mamoste jî mal nîne îro 10 15 hezar jê nevin rojana. Birayê te gihîştê ciyê xwe. Birayê min gihîştê ciyê xwe niha ewraqê xwe şixulê yê zarokê xwe bibe. Ah, lem şemil. Yani heta 2020 2023 2024 belkî min û te hesret be em xortekî vê dê bînin. Kêm dibin. Li vê kampê hejmara xortan roj bi roj kêmtir dibe. Hejmara kampê belkî niha hezar insan, hezar ailet, 600 700 ailet bêhtir jî heye. Zilamê li wê derê ne piştî salek dî kêmî saleke dî yani bawer ke heta 600 700 ailetê 700 ailetê ji kampê barkê. Ne ne kêm e bêguman. Ka kerem ke. Ez kerem. Ez bo ji bo xort û Spasiya va mamosta dikim û spasiya qenata Rûdaw dikim. Ne gênc tenê diçin Ewropa berê xwe din penabertiyê. Xwedê piya û zilamê vê kampê geleka pîrekê xwe û zarokê xwe hiştine û êgo kirya xwe peyda kiribe ya seyarak wî hebe ya dikanek wî mihelek wî firotî xistî bêrîka xwe û zarokê xwe birçî hiştine ji bo ku bigihên Ewropa salekê du sala bimîn ji bo telba zarokê xwe eyletê xwe zarokê xwe bikin. Te dixwazî biçî? Wellahî mir heba min ê ji gencê xwe şandibana. Na na tu bi vî emrî dixwazî herî? Erê wala dixwazim. Walla? Walla. Ege me ege jiyanek xweş hebê li vê dê. Ê çima li vir jiyan nexweş e? Jiyanek xweş hebê ez naxwazim herim dewletê kafira herim Ewropa herim çîka. Hema li vir eleqel selam û aleykum heyî camêrê wek te camêrê xwe nimêja xwe dikin. Hege ciyanek xweş heba ez naxwazim herim Ewropa ez dixwazim ez li vê de axê bixwim ez neçim Ewropa. Ez ne li misteqbelê xwe digirîm ê min emir çû nema hîje. Na na maşallah hîn emrê te heye. Ez misteqbelê eyleta xwe digirîm. Emir neçûye. Zarokê min wala ge heba li cem min min ê ji gencê xwe şandiban. Ê bes tune bi Xwedê heta niha. Misteqbel tune tu dibêjî ji ber wê yekê her kes berê. Misteqbel tune. Mafê me hîn mafê laca nesendî. Em hîn talib li cûin. Talib li cûin e rast e. Heqê gazê em ê bistînin 480 hezar. Xwedê wekîl ez ê bistînim ji vir teslîmî deynê dikana bikim û şahidê min hene û yek jî ew dikana Semîr awa çîkê. Xwedê wekî cana çar pênc roja ez nan bi deyn tînim ji dikanê. Ya xî Xwedê ciyan nabi. Ê kesekî wî li Ewropa tune bi jêr. Kesê te li Ewropa heye? Na. Na gencê min xortê min. Ku kesê we li Ewropa hebin alîkariya Zarokê min tev dil cem min in. Ê kesekî wî tune be û meaş jêr neşîn bi Xwedê ciyan zehmet e. Hema ez rast dibêjim. Tu rast dibêjî. Xwedê sê nexweşî jî min re ne. Selametî be înşallah. Nexweşiya dil bi min re li gel min e. Belê. Û nexweşiya me'dê qerha li gel min e û boristar jî li gel min e û dermanê xwe ez dikirim. Ez derim misteşfa derim çike teqrîrekê nadin min ku munezeme musaeda min bikin. İnşallah selametî be. İnşallah selametî. Ser çavê min. Kesekî xortek, xortek vê derê, xort. Xort min re deng, xort. Bire. Kî? Were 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 were. Were. Spas dikim ji hikûmeta herêmê. Kurtî ji ber ku em ê hîn xeber. Tamam. Ême gazname rastî ji Mesela me koçber. Erê koçberî. Koçberî gazname ji UN e. Yani iade tewtîn çêba kes neçû. Yani wek efqa beledê Sûrî tê de Libnanê, Urdun, Tirkî dirin Sûriya dibin. Çima me nabin? Her cara te dire dibe ente mû mistewfî şurût. Şurût çi ne? İade tewtîn bikî. İade tewtîn sebeb çi ye? Sebeb te afaqê heyata me tine. Ev deh gelekî. Niha dest min bikevze me çi herim. Gazna yani gazna me hikûmetê tine. Ti çîka va ez ez xerîcê system information im ev heft salê min li vê dikim ti şixul nekiriye. Ez dikim û nakim cêm tine. Yani kar kar nabînim. Ez bi şixulê bi destê xwe nekiriye. Ez şixulê xwe min heyata min giş xwendin bû û li vê dekê tu mafê min tune ye zîn talib li cû im bela UN bi çîkê xwe re ba bi îşê xwe re ba û me me birba îadet tewtîn ez yek jê esker im ez bazdayim ehkam ser min ez nikam vegerim kes yanî îtîbarê ji min re nagirin ez ê çawa bikim ne ez karim vegerim beledê xwe ne ez karim li vê dekê roja xwe biqedînim pişê wê çawa bi yanî yanî wilo ji wilo xerabtir nabe. Yani me, me birbana iade tewtîn ûk Libnanê ûk Tirkî ûk Urdunê çima em du carî derketin îtîsamê kesî li me nenerî kes derneket ema bi me re ştexilî ba dilê me rehet kiriba ebeden. Sebebek jî navê te bixêr? Ferîd, mamoste Ferîd. Serçavê mamoste Ferîd destê te sax be kerem ke. Yek ji sebebên mamoste Ferîd dibêje yek ji sebebên hicra ku xelk koçber dibe UN e ji ber ku UN tu tu rengî alîkariya wan nake. Mamoste kerem. Çünkü xebitna panc. Dema hatme kampê, dema hatme kampê navê te bixêr. Kamîran dema hatme kampê Kamîran weke qumbileyekê di rûyê min de teqiyanî got were ke ez dixwazim biaxifim biaxife. Te got ez dixwazim biaxifim biaxifim. Min soz da te. Em Kurdê Rojava ne. Mikrofonê. Kurdê Min soz da min got kêfa xwe biaxife kerem. Ne ne Kurdê Rojava tenê tehcîrê didin. Nêzik bike. Min got ne Kurdê Rojava tenê tehcîr dikin. Na hinek vê dê biraderê me hene li Herêma Kurdistanê şeş defter di malê wa de ne. Serê xwe firotine û tirbêlê xwe firotine, tiştê xwe firotine çûne. Xeyo bila wî wê heqê bidim ez bila li vê erdî bimirim. Ez naçim. Ji bo çi ez ê mala xwe firoşim ez ê herim. Bes yê halo feqîr tu mafê min nîne. Tu mafê min nîne. Ez hê hê nebûme penaber di vê erdî de. Xwedê hikûmetê kir heta ku besa ew ew ji erkê wa ji karê yo ina Umul Muttehida ye divê heqê me de meyzênê ma zal em hatine vî erdî medrese hebe ji me re mistewsfa bi emnên ji me re hemû tiştê me bi emnên heta em baz nedin. Yani ez xwe niha dikim û nakim. Dixwazî biçî? Wala derkevê zê herim bes nîne. Xwedê ez erd milk bifroşim, mal bifroşim, çi bifroşim min nayê. An hate di deftera dî me zê herim. Ez ez zarokê xwe ez ê bim û ez ê bazdim bila ez nîne keçikin hemû jî medrese divê ji ware. Nikarin ya canet bêje ya bo kar ribekî ma ew ribeh nebê tê bigirî. Tifadek aw gavê dibêje kar ribekî ku nebê tê bigirî. Ez ê çim sed kara kim bêje kar nîne. Mewdueke muhîm e divê ez li vê pirsê ji kek Newaf bikim. Nûnerê Encûmena Kurdî ye li li Başûrê Kurdistanê. Divê çawa pirsa van biborîne biborîne. Mala te ava binê. Min soza xwe bi cî anî ne? Ha min tamam min soza xwe bi cî anî min got kêfa xwe biaxife. Kesek hê bi kurtî ez dixwazim piştre kerem rûne rûniştî be. Bi kurtî zehmet nebe. Pêşî ez sopasiya we dikim. Nêzik bike. Me me li dengê we guhdarî kir. Ez Necmedîn Hemo me. Mamostayê me teqaid in. Serçavê me. Wexta ku em em dibêjin çima penaberiyê ez di her du şerê ku li menteqa min çêbû ez di nav de bûm. Û piştî wa jî ez jî di nav de bûm. Tu ji ku derê bûyî? Ez ji Telhemîs im. Telhemîs. Ez ji Telhemîs im. Ez di nav de bûm. Çawa çêbû hemû dît. Em ê wê wexta ku em bên tiştekî mewdûî ka ji bo çi xortê me penaber dibê. Min dixwest ku ji birayê xwe dergûbirxwîn. Min sozek dabû, şerek jî avêtibû ser serok Mesûd. Em gelekî spasiya wî dikin. Ez dixwazim ku ez vê gotina xwe bêjim piştre mewdûî em bê çima em penaber bûne. Zemanê min kerem ke. لن تهزه نائبات الدهر بوركت وبورك من اتخذتك قائدا برزان وبرزان مطيته إن جرى جرى وراءه جيش جرار إن أشار بخنصر زئرنا وزئرت معنا الأسود يا فرحة حوم ويا بشراهم من مغنم يوم الوغى تأبى الكلاب من مثله مقربا برزان أنا برزان منها ولدت وفيها رقدت ومنها أبعث حيا أما علمتم يا طغاة بأنني تيروان ومسعود أحفادي سلالة جد من جد فبورك السلالة والجد يا فرحة حوم المقوت وبيشلو بس زي بيجم بيجا كاتشما بنا بريد بن بكرتي از ما مستابهم اول شيء اول شيء بيشيا كم تعليم جمع فاشل بو تعليم خواندن خواندن نبو خواندن نبو از بقوتوام از مستا ما مستا تقاعد بو از ام منهجكي نهجكي راست گو مخوندیە ئەزێت مەدارسەی وەدات باب دەبستانی وەدە دمەوانە گۆیا تێ مەرە بێقی مامەنای خێرخوازیە بەرزانی تێ ئەز شاهدم ئەز شاهدم خێرخوازیە بەرزانی تێ ئەز هەیامەکەیژی ئەژی مەندوو بووم خێرات وەزاندن حتان ها سبه کەتێنە وادادا نەدانە ملت بەێ سببامە تعلیمامە تهجیرامە وانە ئێگۆ ئانها مستغلال دکەی ئالیکی قامشل و غاز و مازۆت و گاز هەیە ئالیە مەی دیتر نینە ئەزیش بەرخۆ ئەزیش باری پەنابەر بم کۆرێمێ باز دی ئەز نها نەخۆشم ئەزیش کو بینم یا تێ وەکە مبێ یا قیما بنا یا زێ پێرتەکم ئەوە باش دانامە باشە مامۆستێ باشە باشە مامۆستێ کورتی ئێ باشە bi kurtî ji ber ku zamanê min kêm maye zê werim cem. Mamosta xêratna û mêvanê û Serçavî ker. Yekser yekser. Penaberî ev sebeb sebeb çi ne? Penaberî dîrokî bi dîrokê ve girêdayî ye. Hel gor nerîne te hel çi ye? Penaberiya me di duwa. Ya me di duwa gom ji Kurdistanê baz dine Ewropa. Sebeba me penaberin. Carekê ji Rojava hatine vê derê bûne koçber, carekê em ê ji vir biçin Ewropa. Yani tevdeka da xuyakirin û afaq rojhilata navî tevdekî de nemane li pêşiya xorta û li pêşiya xitiyara û li pêşiya her malbatekî jî. Afaq û misteqbel pêşiya me nîna. Em em nizanin serê me ser çi belgî ye heta ku em bimênin. Ne bes esbabê ku zikir kirin. Niha mesela yek ji wana mesela penaberiyê, mafê penaberiyê. Ez penaber me bi sê sala. Ez ne daxwazê penaber im. Bes çi cudahî di neqeba min wekî kesê daxwazê penaberî de heye. Tiştek nîne. Ev jî ne muberrir e. Bere UN UN yanî UN e sebeb. UN daye min mafê penaberiyê bi sê sal. Çi ferq e? Çi ferq nîne. Tune ne? Roja ku mafê penaberiyê dane min, mulazama axziyê pe erzaqê min qut kirin. Yanî ti fêde nîne ji bî min. Yanî mafê penaberiyê zirar giyandiye. Zirar giyandiye min ne fêde daye min. Em vê dibêjin lê mişkila mezin îro di pêşeroja va zaroka de ya. Zarokê me wextê ku ji telîmê hatine hermandin bi rastî mujtemekî cehil çêdibe, mutexelif çêdibe ev sibî wê bine ser kêşê cîlê bi xwe re. Ka ev wê çi da wê çi welata ava kin. Ev zarokê halo tî dibîne mesîrê zarokê me şer'e û seqafeta şer'ê dibin. Ev ya xeter ev e îro gerek em ser vê nuqteyê bisekinin. Ev me di hefteyê ku em bazine derve pêşerojekê zarokê xwe re bibînin. Baş, baş têgihîştin. Kerem kin. Na ser mesela penaberiyê ser mesela yûnim gelkî ser yû indra kizênin. Va saz Newaf nûnerê îtilafê ma qey heqekî me jî îtilafê Nûnerê enekesê, nûnerê enekesê. Heqekî me jî îtilafê de nîne ku bêjin bê ev zarok xwe ser îtilafê kirina. Heqê wa jî nîne ku dawekî li we kin sibat. Yani em dawê li hikûmetê dikin tişkî me hikûmetê re nîne. Hikûmet incex mamostayê xwe xwedî bike. Bes geleka daye pey îtîlafê û îtîlafê tiştek ji wan nekiriya. Mudîrê terbiye hate vê dek ala sa Suudin dan û gotin û tiştek nekirin. Yani ka tiştekî wa jî heqekî wa jî bi îtîlafê re nîne îro. Baş. Saet xweş. Bide Camêrî. Spas. Xêra tê kak Dilbixwîn. Serçavê min. Spas ji bo hemû kesek axifî û ştexilîn. Mamosta Dilbixwîn yani ez navê min Ednan Xelîl ez ilm îctîma me re yê yani vê dekê mamoste me. Bi rastî ev mewduaya ne mewduekî madak îlamî bi qusûrê nene rigil ser ev hacetê heleqakê yani yek kar kitêba ser çê bike. Ev mewdu berê gişî mero mero gil netaica biner wele esbaba biner. Ez ê ez ez ê qala xelkê xwe Sûrî bikim mamoste. Bi rastî bi rastî yanî wextê berî destpêka ewilî wextê ku hudûd hat vekirin pêşiya me li geraca ban dikirin digo Kurdistan Kurdistan bû zahîre nebû haletek ferdî. Em hatin vê dekê nefsa wê halet car dihey mamoste li vê dekê 50 heb heyî nihaka yanî ji me re dibêjin em çilo derkevin. Ev zahîre di nav ma mamosta diheye di nav mezna diheye di nav feqîra diheyin. Sebebê esasî sebebê esasî mamoste ez ê sualek ji te bikim. Nihaka Em ê bêjin Sûrî, welatê Sûrî û welatê Holenda. Welatê Honda, Holenda dewletek feqîr e. Exna dewleta Kurd, Erebî Sûriyeyê. Çima wê ji vê wê ji dewletek feqîr dirin wê dike. Esbabin hene mamoste, esbabin hene bi şexs. Hinek camêrna got got dinya jî xerab e, em welatê xwe nafiroşin, em ê welatê xwe bin. Esbabin şexsî ne. Esbabin isra. Naka cenabê te got gelek ev zarokana hebin. Canca Kroso dibêje dibe heger te emrê xwe giştikî, temenê xwe giştikî derbas bike, te mindalekî tu fêr bike wî telîm bike, wê emrê te xelas bibe tu ew zarokî. Ev li isra me, li isra Kurdî ye bibûre xerabe ye. Ne bes li vir jî xerabe ye, li Ewropa jî rojane telaq heye, mişkile heye. Em li misteqbelê nagerin. Heta li çûne Ewropa jî mamoste li wê dekê telaq çêdibe. Isra li Kurdî ye li wê dekê mesela bi şekil am fesad ji esbabê wê ne. Fesad استبداد ارهاب امن تنه تفاهم تنه دوره حركات سياسي تنه دوره حركان يعني نشاطه مثقفين تنه بمؤاخذه هكا البيت بلكي اخر يك از اخفيم يعني كز موضوع دو درجه وزور سباس جبو وقتك باشە تە کەسێکی یعنی تێگەیشتی دیواریدا چارەسەری چییە؟ چارەسەری مامۆستا چارەسەری چارەسەری بدەم ئەم لاشی اجتماعی وەک لاشی ئینسانی چلۆ ئینسانێک مەسەلەن ji serî ئەعضاوی ناگەش بحاجەتە کە من بەری گشتی ملەتێ مەش هەردوو حزب بکێ بەری ملە حرەکات سیاسی قیادات قیادات سیاسی لڤی ملەتی برامج هەبن برامج تعليم لازمه اقتصاد لازمه يعني چه نابه و انسانك جنيزا بمره ويك ملايين وهل اوروبا مخزن بما موسى يعني ام ام تسؤال اب برنامج ام قش زانن کێشە چی یە و ئەسباب چنە لێ هەر یەک ji me bi şêwayekî lê dinere her yek yekî dolemend çima dire yekî feqîr helam dirin belkî ji bona emanê dirin yekî dolemend xaniyê wî heye seyara wî heye dire û tê mewduekî gelkî yani min hêviya me heye hêviya me heye ji her kesî me temaşe dike guh ti carî kes dev ji welatê xwe bernede welatê xelkê nabin welatê me ro Zarokê me dibin zarokê xelkê, dibin xulamê xelkê, heşt saeta dişixulin. Rast in. Ma mesela haka gelek in yanî li vê dekê xor çima dirin? Te sem bes kirin. Xor çima dirin? Li vê dekê xor nikar ew keçekê bi hevdû re bimeşin. Hevalê pêr Ewropa divê dibê va ez ez filan rojê ez hevala xwe. Yek jê yek jê me naşit neşatin hene neşatin hene em ji bo çi ji bo çi em hîna hine dibin teqafeta wilo a inno walla evaya eyb û evaya guney û eva heramê yanî çima? Çima? Yani gelek guhertinin gelek mewdu gelekî zor zor spas be û xelas nabe mamoste. Xalên gelekî girîng dest destî te sabe kerem ke serçavêm. Gelekî girîng in bi rastî. Yani hinek tiştê ku bêguman li Ewropa hene li vê derê peyda nabin. Yani tu bixwazî nexwazî. Tiştê bû min balkêş mamoste kek Newaf meseleya UN. Ez dixwazim vê pirsê ji Newaf Reşîd bikim. Yek ji sebebê ku xelk koçber dibe UN e bi rastî. UN riyekê nade pêşiya wan, statuyekê ji wan re diyar nake, alîkariya wan nake. Li derve be UN hemû alîkariyan ji bo wan pêşkêş dike. Hûn weke Encûmena Kurdî dikarin vî warî de tiştekî bikin? Mamoste, ême me gelek peywendî kiriye. Bes peywendiyê ku dibin ji xwe destpêkê de. Deng dibîsin? Gelek biraderan. Dengê dilekî bilind bikin zehmet nebe. Gelek biraderan Axivîn, dewlemend diçin û feqîr naçin û feqîr diçin. Ne feqîr rehet e û ne êl dewlemend rehet e. Pêşerojê ji vê ve xuya nake. Zarok yek ji sedema sereke zarok yek ji sedema sereke ye. A got pêşeroja va zaroka ye ku wê herê wê bêje hema bera ez li va behra bimirim bes tarî zarokê min derkevin. Yo in li vê dê li Herêma Kurdistanê zêdeyî carekî me nûnerê Herêma Kurdistanê ê yo in dîtiye dibêje ez ez ne xwedî maf im ez karibim. Maf jî sedema wê biraderekê derket ev teamila merkez Hikûmeta navendî bi Herêma Kurdistanê re dike, em jî hinek derîba wê didin. Got gelek meselê we henin, hetanî ku ez negihînime qunsulê sefîrê mezin, balyozê xana mezin a navendî ez nikarim derbas bikim. Li vê derê, li vê Herêma Kurdistanê gelek tişt henin. Gelek tişt hene bi girêdayî ne bi esaya hikûmeta navendî. Iraq be Bexda me bes. Gelek meselê me bi xwe anha manin ji xeyrî ê yo inê. Ê me bi xwe girêdayî ne bi hikûmeta hikûmeta navendî ne razî ye ji hebûna vê xelkê û hatina vê xelkê li vê dê. Mesela herî mezin û a ku jê jê zehmettir Xelkê me yê ku derketine, destpêka wê derketine, çima derketine û gele biradera her yekî weke mamosta Ednan got, her yekî a xwe dibêje. Rast. Destê wî yê têşê dibêje. Bes xelk bi hemû şêweya xelk çima derketin. Wextê desthilatek baş a destpêkê min ser rejîmê got. Got, got desthilata hat dewsa wê na, nefsa wê miamelê nekira û berê wê çêrekê neguherta. Neguherta, guhanê wê nebiriba Qendîl û serê wê nehişta Rojava, ev xelkana hemû wê ne li vir bana. Wê li ser erda xwe bana, wê wê berxwedan jî di erda xwe de bikirana. Leşkeriya neçar, xwendin ana heta xelkê biraderekî derket got hicra daxilî. Anha tu dizanê ez gelek ewaila malbata nas dikim li Qamişlo û Dêrikê, Niha çûne Şamê. Şam agir e. Çima çûne? Çûne ji ber zarokê wan li wir xwendina fermî a ku îtîraf tê dibe di nav dewleta de ji bo zarokê wan li wir bixwînin. Dikarin li wir bidin xwendin. Ev ê gomanin jî îro roj derdikevin têne vê dê. Her wextê însan xwe temûhê wîna dixwaze baştir bê. Xelk hatin vir demeke baş, hinek aramî û hinek kar û îş. Wed'ek anha gihayî astekî rast e, ê ixtiyar bê û ê mezin bê û ê biçûk bê, bes ê gênc bêhtir karê. Meselê xwendinê, xwendin ew jî sedemek ji sedema ye. Bes ne hemû xwendin, ne hemû sedem xwendin e. Xwendin ê dixwînê anha dixwînê, ew jî bi hacetî hinek wî xwedî bikin. Kî wî xwedî bikê? Kes tune wî xwedî bikê. Ana îro roj îadet tewtîn hineka behs kir îadet tewtîn ji vak qas dinyayê hemû irçê dê beş miletê Sûrî irçê nabê heya ana. Wed'ekî bi rastî gelkî xirab e miletê Be hûn hûn kar bikin kak kak Newaf. Hûn bi rastî pêwendî we hene, eleqetê we hene. Derbas bes çitê ku men ana. Hez kir zanî hûn çi bikin. Mamoste çitê me ana kirine biraderekî derket ji bo wê. Anha Komît hene li gel îtîlafê, li gel dewleta, li gel qunsulxanê Erebistanê, li gel qunsulxanê Ewropiya heta anha komît digerin bes xelkê alem û dinya û xelk ne bi wê hala bi wê ecele hanê wê bên bi te ve bên wê bikin. Xelkê me bi rastî bi hacet e ev dewlet koma nav dewletî çareserîkî bibînê. Û ewa agirêdayî bi ve qas mesela ev hicra ku diçin xwe li xwe li mirinê diqelibînin hem tulab hem zarok in hem diviya jiyanê ana nizanê pêşiya wî çi heye nizanê siba wî çi ye dibêje belkî ez herim baş bi kurtî Ehmed hûn di warê xwendinê de dikarin çi bikin bi kurtî tenê du deqî min mane. Rastî di warê xwendinê de me gelek yanî me gelek muhawelatê xwe kirin derfeta destpêka Wekû bêjin hatinê me gelek gavin kan. Niha ev fetrek baş teqrîben me wekû lijne çêkiriye çi bi encûmana çimenê Kurdî bê çi partî bê PDKS. Yani me lijnak niha çêkiriye daxwazê ê ê meselê xwendinê tefasîl e çi meselê medresê bê çi meselê cama bê çi meselê furasê xwendinê bê tev deme kiriye kîtabek me teslîmî serokatiya hikûmetê kiriye û lijnek serokatiya hikûmetê jî lijnek pêk aniye ku dîrasa vanekê bi tefsîlî ku karibê çareseriyekî baş rastî ji wan kîre bîne. Em hêvî dikin nêzîk derfet ku bijin netîca vê lijneyê rastî derkeve. Belê. Belê. Pir mesele hene girêdayî mafên mirovan in jî. Hûn jî wekî rêkxistina maf Komîta Komîta maf ême em daxwazekê û bangekê dikin ji tevgera siyasî Kurdî re ame tenya Rojavayê Kurdistanê got ew. Ew hîwaratê çê dibin em piştgiriya wê bikin dawet dikin ku li hev vegerin û karibin ew ew bengeheke esasiye ew lê vegerîn çê bibê ew hîwar serkevê û em karibin ev kesê me ku ê gazina dikin wê hel li wir bê yanî. Yani ne hemû kes bi dirûrê herine Ewropa penaberek diye. Ême em doz dikin ku alem li hevdû vegerê em wek komîta mafê mirov em îstidadê didin em xwe bikine pir levihatina tevgera siyasî Kurd bi riayek dewlî ku karibê îdare bike we illa wê derfet derbas bibe em ê sed salî dî jî di bin îstibdadê de bimînin. Belê. Gelekî spas temaşevanên hêja ev der ne stûdyo ye hûn dibînin yanî Em di nava kampê de ne, qerebelixî zêde ye. Dengê zarokan zêde bû. Em gihîştin dawiya programê dengê zarokan jî pê re kêm bû. Spas ji bo we, spas ji bo mîvanên min û yanî hêvî dikim ev pirs bi rastî pirsa koçberan çareser bibe, ev mişkile çareser bibe. Ev problem nemîne. Mirov gelekî diêşe. Ez xwe gelekî diêşim dema ku bi hezaran Ciwanên me dibînim li ser sînoran in, ne av, ne nan, ne xwarin gelekî zehmet e ji bo wan. Çi UN, çi aliyên me yên siyasî, çi rêkxistinên mafên mirovan, çi yên xwendekaran bikaribin di vî warî de ji xelkê me re bibin alîkar bi rastî êdî em nebînin xelk ciwan berê xwe didin mirinê ji bo ku biçin li Ewropa bibin xwediyê mafê penaberiyê. Spas mala we ava ku hûn mîvanê min bûn. Newaf Reşîd nûnerê ENKS'ê li li Başûrê Kurdistanê, Ehmed Mihemed nûnerê Yekîtiya Ciwan û Xwendekaran li Başûrê Kurdistanê, Mehmûd Eyûb berpirsê Rêkxistina Maf ya Mafên Mirovan. Spas ji bo we jî mala we ava. Ji bo we jî spas temaşevanên hêja ku we li vê dîbêtê temaşe kir heta careke din. Her di xweşiyê de bin xatirê we.